Her çende piştî nêzîkî du rojan karîn rewşa ewlekariya Kerkûkê tena bikin. Lê vêre beşek ji hewlatiyan li edayê berpirsên Kurdî sebaret bi bûyera Kerkûkê nerazî ne. Beşek ji hewlatiyan ku nerazîbûna xwe zêdetir di nava torên civakî de aniye ziman, rexneyên cuda rastî berpirsên herêmê kirîne. Bi nimûne ku Qubat Talebanî piştî bûyerê çûye Kerkûkê û ev wêne belave kiriye. Beşek ji hewlatiyan behsa wê yekê dikin ku li germa şerî de li çi cihekî diyar nebûn, lê piştî ku pêşmerge û hêzên ewlekarî bi alîkariya hewlatiyan rewş kontrol kirîn, berpirs bi tenê bo wênên yadgarî û muzayeda siyasî xwe gihandîne Kerkûkê. Êka din ji wan rexna ku rastî berpirsên herêmê û bi taybet jî Barzanî hatine kirin ew e ku Barzanî gelek direngtir ji Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê helwîstê xwe sebaret bi bûyerê anî ziman. Tenanet Barzanî demekî ragihandina xwe belave kir ku şerê Kerkûkê di dawiyê de bû. Beşek jî ji hewlatiyan amaje bi ragihandina Barzanî dikin ku tê de behsa wê yekê kiribû Kosret Resûl bi sîfeta cigirê serokê herêmê hat bo raspardin bo kontrolkirina rewşê. Lê Kosret Resûl bi tenê demekî piştî ragihandina Barzanî şikestina êrişa DAIŞ ragihand. Ji bilî wê yekê Kosret Resûl di hema du rojên derbasbûyên bûyerê de nek bi sîfeta cigirê serokê herêmê belku bi sîfeta cigirê sekreterê giştî yeketî daxuyanî bo mîdyayan da. Her sebaret bi rexna hewlatiyan li Barzanî beşek amaje pêk dikin. Barzanî boçî sebaret bi kuştina xurtê Kerkûkê alîgirê partî bi awayekê lezgîn helwîst girte ber û lijne bo pêk anî. Lê sebaret bi êrişa DAIŞ ku hemû Kerkûk kefte metirsiyê, direngtir li her kesekê din helwîst girte ber. Her wisa beşek ji hewlatiyan ew yeke jî anî bîr ku Barzanî di roja yekem a destpêkirina operasyona Mûsil lê nêzîk dîvçûn bo rewşê dikir û û bi tenê çend demjimêran piştî destpêkirina operasyonê lê berokên şer konferansa rojnamevanî encam da. Lê Barzanî di demekî de Kerkûk bi dilê Kurdistanê bi nav diketin, amade nebû bi tenê piştî bûyerê jî seredana Kerkûkê biket. Rexneyeka din jî ku hewlatiyan rastî berpirsan kiriye ew e ku çaniya rûbirûbûna DAIŞ di nava Kerkûkê de corek ji şepirzeyê û bê planê pê ve diyar bû. Bi nimûne heya niha diyar nîne kî serperiştiya operasyonê dikir yan jî nekarîn bi corekî hêzan û bi taybet jî xelkê xwe bexşerek bixin heya ku kêmtirîn hejmara pêşmerge û hewlatiyan şehîd û birîndar bin.